جسبحت طائفاري لبنداويما استخوازم تببينم حسرت طاويما خلقو عالم تبد الزانش بو تزمريما ايوه تفسي راديو تنكي كالتبن Jiravedan uçağın radyoya denge gelden baş İrubiste kanunu 2023 çarşamba Brüksel'e saat 8 lamedede. Bu da Nicemin uçağın serisi ve peşkeş bir kendimde mazda diyarı berapoya. Hevserukatiye konseri ve bera KCK şehiden muhak kanuni bir ani KCK şehiden komkuja mereşe ya 1978'tan komkuja girtigehan anozde kanuna 2000 u komkuja Paris'e ya 23 kanuna 2023'dan bir ani KCK bina ve tevger azadiya Kurdistan'da şahsen miroven divan komkujan de jana hoşidestane hemu şehiden demokrasiyi şoreşe bir ani yugud em devleta Türk Ahmetinger Kırker ku ev komkuji pekane bütün şermezar diken. KCK diyar ki ku diruka devleti Türk diruka komkuji u Kırker'e neye uha devam dike. Komkuji mereşe konağayık jireza komkuji devleti Türkiye'nin sergele kurdu. Ev komkuji koju kuştun u koç berkirna halke kurd alevi hatta despekiren bedavine buya u deve serde medeji devam dike. Yekji komkuji endin yenku devleti Türk lehemberi kurdan kir debiste kanuna 2023'dan deli Paris'e pekat. Geleme ev ve komkuji ve komkuji Paris'e ya düyemin binavdike. Şoreş hamezin u endama konseya merve ber evin goyi hünerment mirperver u valat Paris Abdurrahman Kızıl hatın şehitkirin mina komkuja Paris'e ya yekemin ev kompujiji bu kompuje ke veleku devleta Türk ve tenasere xwene kiriye. Devleta Fransa'ya bironi nekirina kompujen le Paris'e hina dibin guman bari u tavan bariye de. Deve devleta Fransa'da jive şartına rasiye berde u beşkerekira rasiyan re kompujen roni bike. KCK desin şankirku devleti Türk dinozde kanuna 2000'de zindanan lehemberi girtiyan komkujikir uca hareketi nişandaku devleti Türk azalım bitti havayı süt jimuruvani ne girtiye. Deve serde medeji de silatlar ya kepe MHP ve rastiya komkujan temsildike u ve siyaseti domine. Tecita mutlak yalı ser reber apuli imraliye bengiha ve siyaseta krej areber apudibin işkenceyi de girtin. Girtici lehemberi ve zilmeli berxedidin çalakiyandike. Deve Ruvenli der ve Çalakiyan girtiyan baş fembike. Çalakya girtiyan peşkiriya bu kampanya nav neteveyi ya bu azadiya fiziki reberapo u çareseriya siyasi demokratik perskireka kurde. Levma bersi ve heri rast eve gu tevlibune kurt yalı kampanya içebeye. Tene ve rengi emdikarın peşkiriye bedin girtiyan. Dive herkes ve rastiye bebine u helvestakwa be tevlibune ke kurt yalı nava kampanyayı nişamdı. Liguri encamen komisyona bilint ya serbuxaya hilbejartine ya Irak'ı Kurdan ve Kerkuk'ya 7 kursi garanti kirine. Liguri encamen destekeyen komisyona bilint ya serbuxaya hilbejartine ya Irak'ı Kurdan ve Kerkuk'ya 7 kursi garanti kirine ku civan 5 kursi yene kebides kıstin u de hilbejartine encümena Parizgaha Kerkuk'ya playa yekem bides kıstiye. Her usa Kurdan ve Parizgaha Ninova u zikar زدتی 6 کرسی لپارزگاه دیالا 1 کرسی و لپارزگاه سلاحتین 1 کرسی به دست خستیه. کمیسیون بلند یا سربخویا هلبجارتنان یا عراق انجام دستپیکین هلبجارتنان انجمن پارزگین عراق لپایتخت باغتای اشکره کرن. انجام دستپیکین لهلبجارتنان انجمن پارزگین عراق و هانه. پارزگاه کرکوکه یکیتیان اجتماعی کردستان یعنی که 5 کرسی. کوالیسیون عربی 3 کرسی. انیا ترکمنی 2 کرسی. پارتیا Demokrata Kurdistan'a PDK 2 kursi, Araba 1 kursi, Qiyade 2 kursi, Parizgah Selahattin, Azmi Medin Sivil 2 kursi, İtari Veteni 2 kursi, Siyade 2 kursi, Hazm Ligel Yeneke 2 kursi, Cemahir 5 kursi, Taqaddum 2 kursi, Parizgah Diyala, Diyalutuna 4 kursi, Taqaddum 4 kursi, Ziyade
سه کرسی ازم دو کرسی استقاق یک کرسی اساس یک کرسی yeneke یک کرسی پارێزگەها نینۆڤا لهیلیها 5 کرسی پدک 4 کرسی اهلی نووا لگل yeneke 5 کرسی تقدم 2 کرسی زیاده 2 کرسی هدبا 2 کرسی پیمانان تیوی 3 کرسی هیویا وطنی 2 کرسی وطنی لتجدید 1 کرسی لهزم 2 کرسی ازم 1 کرسی لشنگالی ده هلبجارتن eder namzetlere ve beriya Xweser Kasım Keşko hat hilbijartin duh li hilbijartina encümene parêzgehan pêk hat li tevaya Iraqê 50 milyon û 15 milyon û 108 hezar û 135 hilbijêr çûn ser Sûnduqan. Yek ji navên din çavlê bû şengal bû xelkê şengalê dengê xwe da Meclisa Nînova Musulê. Partiya Azadî û Demokrasiyê Êzidiyan Padê bi îtifaka Yekîtiya Gelê Nînovayê ket hilbijartinê de bi dengê xelkê êzîdin namzedê Rêveberiya Xweser Kasım Keşko bi ser ket. Desteya Rêvebera Şengalê desteya eşayîrî Meclisa Gela Şengalê tajê tevgera ciwanên êzîdî bi hev re daxuyan yekdan. Naif Şemo serkeftina Kasım Keşko pîrozkir û hagot. Nûnerê me mamoste Kasım Keşko bi serket. Em vê serkeftinê li hemû êzîdiyan û malbatiyên şehîdan pîroz dikin. Divê gelê me rê nede xwefirûşan bila zarokên êzîdiyan yên xwedî şeref, wijdan û wêrek dilsoz bibin nûnerên êzîdiyan. Kasım Keşko ev peyamda em li hemberî yên dixwazin zilmê li gelê me bike bisekinin. Bi taybetî em ê li hember pêkaniyên PDK rawastin. Nîvê zêdetirî şengalê hîn wêran e em ê ji bo avakirina wê bixebitin. Ez ê ji bo xweseriya gelê me bixebitim. Fermandariya Asayişa Giştiya Êzdîxanê serkeftina Kasım Keşko pîrozkir û got em vê serkeftinê pêşî li rêberapo hemû şehîdên fermanê dayîkan YBJ, YJŞ û Asayişa Êzdîxanê û Partiya me Padê pîroz dikin. Em vê serkeftinê li Êzdîxanê pîroz dikin. Em ê ji bo xweseriya şengalê têkoşîna xwe mezintir bikin. Li koçka gundê Siba jî gel li hev kombû şekir belav kirin. Li hemû navçeyên şengalê û navên dawî çalakiyên pîrozkirina serkeftina namzedê Padê û Rêveberiya Xweseriya Şengalê Kasım Keşko hatê derengiya şevê dewam kir. Komisyona Bilintiya Hilbijartinan ya Iraqê derbara encamên dawiya hilbijartinan de daxuyan yekda komisyonu diyar kir ku heta niha 4.4 dengdan hatine hejmartin. Komisyona hilbijartinê ragihand ku 334 hevpeymanî û 5898 namzet beşdarî pêşbirga hilbijartinan bûne. Hilbijartinên encûmanên parêzgehên Iraqê roja duşemîn hatine kirin. Komisyona Bilintiya Serbûxeya Hilbijartinê diyar kir ku li divê hilbijartinê zêdetirî 16 milyon hilbijêran mafê dengdanê hebû. Rêjeya beşdariyê di hilbijartinê encûmenê parêzgehê Iraqê de 41 bû. Ji zêdetirî 16 milyon hilbijêran 6 milyon û 599 hezar û 668 hilbijêran dengê xwe bikaranî. Li gorî encamên destpêkên Komisyona Bilintiya Serbûxeya Hilbijartinên Iraqê yeneke bi îtifaka Kerkuk hêz û îradeya me ya li parêzgeha Kerkukê piraniya dengan bi dest xist. Yeneke li Kerkukê 373 deng bi dest xist û bi vê awayî bû yekemê hilbijartina encûmena parêzgeha Kerkukê. Çavê hemû Kurdan li parêzgeha Kerkukê bû. Dewleta Tirkiya dagirker di hilbijartinan de di ser Türkmen û PDK ser li hemû lîstik û hîleyan da. Ji bo ku Kurdên xwedî li îradeya xwe ya netewî derdikevin li Kerkukê bi ser nekevin çi ji destê wê hat kir. Dewleta Tirk ji bo îtifaka yeneke li Kerkukê ser nekeve piştgiriya PDK û eniya Tirkmenan kir. Lê tevî hemû hewdanên derxistina aloziya siyasî û etnîkî ya dewleta Tirk li Kerkukê yeneke bi îtifaka Kerkuk hêz û îradeya me ye bû yekemîn. Eniya Tirkmen û PDK ku devleta Tirk pêşgiriya wan dikir jî nekarin encamên dixwestin bi dest bixin. Îtifaka Kerkuk hêz û îradeya me ya ku yeneke ji di nav de ye 373 deng wergirtin.
Dem Partiye bi daxuyane kenevîskî serkeftina yenekeya di hilbijartinên Kerkûkê de pîroz kir. Hevserokên giştiyên Partiya Wekebû Demokrasiya Gelan Dem Partî Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakiran bi daxuyane kenevîskî vîna li Kerkûkê ku 18 sal şûn de bi hilbijartinên encûmenên parêzgehan re derket holê pîroz kirin. Daxuyaniya hevserokên giştiyên Dem Partî wiha ye. Em hêvî dikin ku hilbijartinên Kerkûkê yên ku ji bo rojhilata naviyên xwedî giringiyeke mezin ji bo gelên herêmê demokrasî adalet û azadiyê bîne. Di nav hilbijartinên Iraqê de bala herkesî li ser hilbijartinên Kerkûkê bû û hilbijartinên Kerkûkê dûrî gengeşe û rêgeşiyan pêk hat û ji partiyên serkeftî zêdetir vîna gelên Kerkûkê pêş ket. Li Kerkûkê di serî de devletên herêmê û gelek hêzên din ji bo ku bê îstikrariyên siyasî çêkin müdaxaleyên bi her awayî kirin. Lêbelê di gel van müdaxaleyan jî gelên Kerkûkê hilbijartinên ku ji 2005 vir ve cara awil tên kirin vîna xwe ya demokratîk nîşandan û çûn ser sunduxan. Em gelê Kurd û hemû gelên Kerkûkê û hemû baweriyan yên ku beşdar hilbijartinan bûn pîroz dikin û îrade û baweriya wan silav dikin. Em di serî de Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yeneke û hemû partiyên serkeftî ji bo ku hilbijartinên zelal û demokratîk pêk anîn pîroz dikin. Di encama êrişa hêzên Îranê de kolberek Kurd ê xelkê gundê Zenûrê ya Mêrîwanê hate qetil kirin. Li gorî agahiyên medya Rojhilatê Kurdistanê kolberek Kurd yê bi navê Alî Qedir de encama êrişa çekdarên Îranê de jiyana xwe ji dest da. Heman çavkanî ragihandin ku hêzên Îranê li ser Sinûrê Asnawa yê Mêrîwanê di nav xaka başûrê Kurdistanê de gulle li Alî Qedir reşandine. Alî Qedir li cihê bûyerê jiyana xwe ji dest daye. Piştî bûyerê hêzên Îranê cenazeye Alî Qedir ji nav xaka başûrê Kurdistanê birine Mêrîwanê. Li navçeya Erdîşa Wanê jina bi navê Salîhe Sürek li kolanê bawekê guman jiyana xwe ji dest da. Li navçeya Erdîşa Wanê jina bi navê Salîhe Sürek li taxa kulê rûtuniş li kolanê bi guman jiyana xwe ji dest da. Cîranên Salîheyê ku cenaze li kolanê dîtin agahî dan ekîbên tenduristiyê. Cenaze ji bo otopsiyê rakirin morgana xweşxaneya Lêkolîn û Perwerdeyê ya herêmê ya Wanê. Serdozgeriya Komerê ya Erdîşê derbarê mirina bi guman de lêpirsîn da dest vekirin. Pêncû heft rojin akubeta Süleyman Ahmet ne diyare. Ji rojnavan û editörü rojnivîsê Süleyman Ahmet ku ji aliyê PDK ve hatiye revandin pêncû heft roja agahî nayê wergirtin. Her ku diçe guman û fikarên li ser jiyana Süleyman Ahmet zêde dibin lê PDK rêna de parêzer a jî malbatê wî bibîne. Süleyman Ahmet yekê cotmeyê ji bo serdanê çûbû cem malbata xwe ya li taxa Şeyx Mesûd a Helebê. Ahmet roja 25 cotmeyê dema xwest di deriya Semalkeyê re derbasî başûr bibe Jali hêzên PDK ve hatibû revandin û ev pêncû heft roje agahî jê nayê wergirtin. Gel naxwaze li peravên gola Wanê avahiyên nesaxlam bê çêkirin. Li ber peravên gola Wanê gelek avahî hatine çêkirin ku nesaxlamin bi dîsî hatine çêkirin. Platforma Kedû Demokrasiya ya Wanê li ber otela Meritê li hev kombû daxuyaniyek da. Di dema daxuyanê de pankartên ji talan û rantêrena dest ne de gola Wanê hatira kirin. Li ser navê Platforma Kedû Demokrasiya ya Wanê parêzer Jiyan Özkaplan daxuyanî da û hagot. Gola Wanê ye ku yek cihên bede ve cîhanê ji ber xemsariya hukukê rêzîknameyên çewt û xizmetên qezençkirinê roj bi roj wenda dibe. Her roj wêran dibe tê qirkirin û talankirin. Jiyan Özkaplan banga hişyariyê li saziyê sivîl pîşeyî partiyên siyasî û civakê kir û hagot. Her roj peravên golê tên dagirtin û bi qaçaxî avahiyan lê dikin. Em raydaran hişyar dikin û bank li wan dikin. Ger qanûn esas neyên girtin dê bibin hevparê wan suca.
Şanogerin Amedeli Belçika'yı şanoya Jean d'Arcad'ın listen. Şanoger kocasere maha kanun 2023 ve jibu nişandana şanoya xwe li Avrupa'ya ne de 8 mehede li Berlin, 11 mehe Essen, 13 mehe Frankfurt, 15 mehe Köln, 17 mehe de li paytaxta Hollanda Amsterdam û herî dawî jî di 19 mehe de Angodu li bajarokê Versiş ya Belçika derketin pêşberî tamaşavana. Şanoya ku jihela nivîskar Stefan Tsanev û nivîskar Berfin emektar ve hatiye amadekirin û jihela Listikvan Nurşen adı güzel Yavuz Akkuzu û Özcan Ateş ve hate nişandan rastı alaqeyke mezin a Şanohezan hat Kurdistanê li Belçikayê dimînin ew bi tenê nehelan û bi dilxweşî li şanoyê temaşe kirin. Piştî ku şano bi dawî bû lîstikvanên şanoyê jî dilxweşiya xwe û spasiya xwe ji bo alaqeya mezin a gel ji bo şanoya Kurdî anî ziman. Hêjayê gotine ku îro jî di nava civakên berxwedêr de gelek şervan navê Jean d'Arc li xwe dikin û ev nav heya bi roja me îro di nava gel de tê bilevkirin û weke semboleke tekoşer a jin tê dîtin.